Ew tiştekî gelekî baş e mentiqeka amin çêbê bes ne di bin siha tirka de û ew grûpê çekdarî ku derbas bine mentiqa aramî kurdî. Ew di bin siha Emrîkîya de û Umma Mutehîde de ew ê cihekî aram bê ku qeweta Emrîkî ku di vir de bimênê ew ê cihê aramiyê bê ne ku tirk. Tirk bera tiştekî aram çêbikê li ber hidûdê xwe çêbikê. Em bi xwe dixwazin mentiqa amîne niha ku tirk bimênin û quwatê me yê ku li vê derê kurdî himayeta mentiqê dikin ku ew bimênin gelekî baş e. Ew hî hezir cewî deyne serê û quwatê me yê kurdî bimênin û xaseten ku kurdê me yê leşkerê me yê Rojava jî derbas bine vir û destê hemûka bibe yek. Nehne الصراحة ما نأمن يعني على القوات الثانية ما بنأمن. Bi rastî em nikarin baweriyên bi hêzên din bikin, lê baweriya me bi hêzên Amerîka û Netewên Yekbûyî heye û bi saya Xwedê tiştek çênabe û em dixwazin aramî hebe û rewş baş pêş bikeve. Em naxwazin ku mentiqa Amnê destê Tirkî de be û destê zilamê Tirkî de be ku wek Efrînê me re bimeşînin. Em dixwazin mentiqa Amnê çêbibe, nuqteyê hidûdî hemûşkî bigirin, kî bigirin, Umma Mutehîdê bigirin, Ferensa bigirin, Amerîka bigirin, bi şeklekî nûçeyê hîmayeta vê mentiqê bikin. Ew niha ji me tê xwestin weke siyasiyê me yê Kurd, weke hereka Kurdî ku ew ê yekrêziya Kurda çê bikin û qeweteke Kurdî û qeweteke siyasî ku li derve li deriyê her dewletê bixin ku di wizaretê xariciya ku heqê me mafê miletê Kurd bistênin. Ew pêşmergê ku ku îro li Kurdistanê Gerek e ew jî derbas bin. Berî 100 salî û 200 salî bi dest me ve nehatiye û em lih bin dest in. Ti firsetek ji me re hatiye ku niha ev kesê ku emrê me Kurda destê wa de. Ev siyasê me yê ku bûne şivanê me weke ku dibêjin. Ku ev nake tiştekî ji me re nekin û nebine yek û xwe negihêne hevdu, bi Xwedê em ê gelekî poşman bin ser vî tiştê ku ser me re derbas bûye. Nitmenna min siyasiyîn wel. Hêvîdar in partiyên siyasî deriyên diyalogê bi şêweyekî demokrat vekin û va niha pirjimariya partiyan jî heye. Xwedê tiştê ku ji wan tê xwestin ku hemû çik nerîna wan yek bi, piştegalîya wan yek bi û bine tiştê qenc ser erdê kîjan e hemû çik wê nabe ku hemû çik bibin yek, piştegalîya wan bibe yek û ji bo ku çi karîbin tişkî xweş ser erdê bimeşînin.